Yani tabi Rewşa Kurdistan'ı İro emzanın berbişa ve liwaqta peymana Lozan'da gelo Kurd çibun Kurdan çiva müdahaleyi ve ev nekir ku nebuna taraf na İroji ev xalati navmeda geleki peşketiye Dawiya Osmaniyan da beriya Dawiya Osmaniyan mirekti Kurdan yekuyek hole rakırın Osmaniyan yekuyek rakırın ve demeda çıkan mirek ve belki Kurdan hebun hamu birin İstanbul'u cihirin İstanbul'u da nan avdanwana başı hedi inkara milleti Kürt kırın. Sala 1915 da dema biryara sürgün kırna Ermeniyan hildabun salaki pişti sala 1916 ve herima Erzurum, Ağrı, Van, Bitlis, Muş ve herimi 75,000 insan ko berhev kirin bu demografiye bu garinin bişinin birine Anadolu'ya navin u velatên jêrî. Tabi Kurd çağı tevger nebûn. Kesekî rabiya pêşiya van mesela bisekiniya ev mesela bu milletê Kurd ra nîqaş bikirana pêşengî bikirana tinebûn. Hebûn tinebûn begê me hebûn û prensê me hebûn ew jî girêdayê padîşah bû. Padişah ev terê nekir, padişah rabû ev çi bû ew aşîreta. Yekîtiya aşîretan pêkanî Hamidiye alayları. Hamidiye alayları pêkanîn bi Hamidiye alayları da em bi wê meşgûl kirin, bi wê mecliyê me walî da ew kirin. Paşê jî ev mesele hate serê me em bûne pêncî parçayî kesekî nikaribû müdaxale bikire. Îro jî dîsa ev mesela pêşberî me ye yani. Em mecbûrin kesek weke hevdû difikirin û hestê netewperestî dixwazin diparêzin gerek û bêne erdekê û welatê xwe bir roj pêş ve bibin insanê xwe hişyar bikin. Belê gotinê min kurtayî ev in.